Merheba ji we re temaşevanên hêja, dîsa ez îro ji we re behsa rûpelekî ji jiyana xwe bikim. Sal 1984 bû, em 59 hev melayê Kurd ji Mûşê û ji qezayê Mûşê sirgûnê Rojavayê Anadolê û sirgûnê Behra Reş bûn. Wek gelek temaşevan dizanin hinek belkî gihîştin wê demê jî sala 1980 de, 12 Eylûna 1980 de Kenan Evren wê çaxê serleşkerê Tirka dewleta Tirkiyê bû bi tev hevalê xwe ve îhtîlalekî çêkirin, înqilabekî çêkirin destar ser destan ser îdarê hikûmet kirin destê xwe û serok wezîrê wê demê û bi tevî wezîra ve tev birin çûn yanî pirrê wan girtin birin kirin hepsê bi vî şeklî hanê îdare ke destê eskeriyê îja wan bi gorê xwe dixwest rewşa îdara Tirkiye û heta gelê Tirkiyeyê tev biguherin bi vê minasebetê jî di wan deman de zulma herî mezin li Kurda hat kirinê hepsa Diyarbekir, zîndana Diyarbekir bi nav û deng li ser bi dehan pirtûk hatin nivîsandinê wek wek dîrok yani wek rojekî dîrokî ke tarîxa tarîxa Kurda ku li wan çi zulm bû çi nebû pir însan di wir de hatin kuştinê gelek însan nexweş ketin hatin rizandinê gelek însan jî sirgûn bûn armanjê sirgûnê jî dixwest ku gelê me hem asîmîle bike hem xwendevan û mela û alimên welatê me bişîne xerbê wan bê tesîr bike hem jî di şûna wan de hin ciwanên mekteplî bîn werin nexwe îja heta mezhebê me jî asîmîle bike wisa difikirî leşker bi gelemperî tişta baş nafikirin her tişt wek leşkerî dibînin rabe rabe rûnê rûnê yanî generalekî bi leşkerekî xwe re çawa tev digere wextê dikeve îdarê ji wî tirî meriv gel jî wisa îdare dike yanî bawakê ji win lê binêrin pir rebenin îja 14 Nîsana 1984 da em 59 hev mela me rokî da îmza avêt em ji welat derketin sirgûn bûn tayîna min sirgûna min yanî li bajêrekî Behra Reş bû wextê ez çûm wê derê roja duşemê bû roja duşemê sibê wextê ez çûm daîra miftî ez merdivena da berjor derketim çûm min dî ku hê kes tune ez ca nişûn da dizvirim daîre li qatê dudiya bû di binê wê de qasî tê bîra min ez bawerim dikan mikan bûn daîre bi xwe jî kirê kiribû ne malê miftî bû yanî ne malê daîra miftiyê bû ez wextê berjêr dibûm min dî xortekî esmerî dirêj şewqekî li serê ew jî berjor tê ket mêjiyê min min got her hal de hebe tu nebe ava jî melakî ji wan melayê me yê Kurd melayê me yê alî kopê û kelê milazgir û bilanixê yanê evan melena pirê wan şewqet dan serê xwe wê çaxê min got herhalde dibe eva yek ji wan be min got selamu aleykum aleykum selam min got tu melayî bi Tirkî min jê re got li min nêrê got hey got qey tu jî Kurdî min got erê ez jî Kurd im destê min girt hat rûyê min got tu kî min got ez filan kes im ez jî sirgûn bûm hatime wê çaxê dibû sirgûna duyemîn ji Milazgirê ez sirgûn çûbûm sal û nîvek berê jî ji Vartoyê me sirgûnê Milazgirê kiribûn ji xwe sê hev heval me derxistin beriya me hevalekî navê Mele Mihemed bû ewî dostê sirgûn kirin ê dudiya cara duyemîn em sê hev bûn dû re jî 59 hev. Neyse me dest hevdu girt em derketin derva çend deqekî wisa derbas bû em paş şûnda zivirin hatin cem miftî me kazê xwe îmza kirin em ê herkes biçin gundê xwe me du heva dabûn wî bajarê min 35 kîlometre dabûn başûrê roj bajêr ew ê jî 40 kîlometre dabûn bakurê bajêr yanî em her du di bajarekî de bûn lê di navbera me de dîsa 75 kîlometre erd hebû. Camêra di sirgûnê de jî me gundê nêzîkî hev dananê wê derê dibe ku me ew gundana jî xerab kirina bi tabî bi mêjiyê serê wan. Em were jî heta nîvroyê bi hevdu re geriyan telefon tune bûn malûm wan sala nada li gunda elektrîk jî tune bûn lê heftê rojekî li wî bajarê bazar dihat sazkirinê gundî hema giş dihatin bazarê. Wê çaxê tişmiş xwe ra alvêr dikirin lê dixistin diçûn. Tabî melayê gund jî ew jî di wê rojê de dihatin. Ja min û hevalê Mela Qutbedîn me jî soz da hevdu ku roja duşema were pêşiya me em ê aha alvê nuxtehanê cikî me kêleka çemê cor û daha kifşe kir. Parkeka piçûk hebû di nav bajêr de me got em aha li ber vê dara çamê saeta 80 de em hevdu dibînin. Me soz da hevdu em bi rê ketin her kes çû gundê xwe. Ez wextê bi rê de diçûm ez li ser wî gelek difikirîm ji ber min exlaqê tirka ê bajêrên tirk lê dijîn min ew exlaqa rind dizanîbû ferq di navbera exlaqê me wan de gelek e. Kultura me ji hev cuda ye mesela yek jî ew ji hev ra dibêjin mezin piçûk hima neyê hesabê kê ew jê re dibê te derewa kir. Kur ji bavê ra dibê bav ji kalik ra dibê jin ji mêr ra dibêje qeydê me nine cem me kelîma meriv ji rûspîkî xwe re bêje tu derewa dikî kelîma mirinê ye yanî kelîmekî pir giran e ewî kes bi hêsanî nayne ziman lê li cem wan pir besît e hat dilê min min got hinek ji mere Qutbedîn re wa bêjin min jê re negot ez nizam vî exlaqê tirka dizane an nizane eger nizam hinek jê re bên tu derewa dikî heta hefta pêşeme wê dîn bibe ê mektûb bêjî heft roja da xwe nagînê telefon bêjî tune em kesî jî ji gundan nas nakin hetanî xeberê jî bidin hevdû. Ez wisa bûyî derdê heft rojê min derbas bû. Bo hevalê min wisa heft roja ez bi der derbas bûm. Roja heşta em roja duşemê em li wî cî hatin cem hevdû me wa lê nêrî min got bira rewşa te çawa ye? Got wele ka çawa be deka em sirgûn in hima îdare. Min got êra ev gundê te çima ewqas ne baş in? Got çima? Yaw min got gundê te ji te re tu wextê xeber dî ji te re dibêjim mela derewa nekim. Min got wele ez ji xwe hatim min ji bona îstifa bikim. Ez îstifa dikim diçim îdara min nava vana di nave min got çima? Yaw got gundî ez wextê tiştek ji min re dinê dibê mela tu rast dibiya derewa dikî got eva çi ye? Mela Qutbendî jî malbatekî mezin bû însanekî malbatekî naskirî bû însanekî muhterem bû heyata xwe de tiştek wisa sah nekir û pir lê zor dihat. Îca ez keniya Min dest wî ra bir, min got hevalê dera Seydayê Qurban, qenc, min got ew nekî tu mereqa nekî, ev ya adet e nav wan de. Tu wextê nav wan de rûnişt te di kîjan rûspiyê serê xwe bilind kir wê tiştek ji te re bê bi hiş bi cî xwe de rûnê derewa neke. Tu wextê jê re wisa bêjî êdî rû tinê. Tu pêşî bêje wê hinekî nermtir bibin. Exlaqekî yanê tu nikarî vî exlaqê ji nav wan hildî. Got na lo qey tiştî wisa di min got wele wisa ye. Got qey tu dibêjî min got erê. Min got ez dibêjim ez wisa dibim ez firsend nadim wan ku ew ji min re bêjin lê bêjin jî min got ez ber xwe nakevim ji ber kultura wan were ye mêrik yanî 15 salî bavê wî 6 salî ji bavê xwe re dibe bavo de bes te derewa kir lo derewa neke hema nekev serî werdî xuyê wan exlaqê wan wisa ye min Seydayê Mereqot Bedîn wisa da îqnakirinê bawer kir çû dê jê şûnda hinekî huzura wî zêdetir bû heta me ji Di wazê xwe de hema hema her hefte me ji gundê re ku ya ew kultura we nexweş e, ev ê biterkînin, navbera mezin û piçûk de hurmetê deynin. Me gelekî ev exlaqa di nav wan de jî bi cî kir, me bi cî kir lê mixabin geleka jî îja ew exlaqê xwe ji nav me rakirina. Bav û kur û kalik giş bûne hevalê hevdu, her kes bi eynî navê bi hevdu re xîtabê dike, gazî hevdu dike, mixabin kultura me jî ro bi ro ber bi xerabiyê diçin. Ez hêvîdar im dîsa em hinek li ser kultura xwe bifikirin. Ez dikarim bêjim kultura me di Rojhilata Navîn de kultura herî qenc, herî baş e. Em çiqas girêdayî kultura xwe ve bin, em ê ewqasa medenî bin, em ê ewqasa jî nêzîkî hevdu bin. Bimînin xêr û xweşiyê de bi xatirê we.